فیلمێکە سەرکوشتنێ ji Dekaloga Krzysztof Kieślowski نۆڵەناوێخا فیلمێکە سەرکوشتنەیە. Di filmê da Kieślowski bi senaryoyeka sade his û hesasiyetên ser suc û cezayan raberdike. Gencekî boş û betal dibe qatil di filmê da û awqatekî nû dest bi meslekê kiriye awqatiya wî dike. Suc û ceza ji Habil û Kabil vir ve hene û heta niha jî kesî nediye ku cezayên ji bo sucan têne dayîn dinê xweştirkirine. Hinekên ser suc û cezayan serê xweşandine dibêjin meqseda cezayan gerek îslahkirin be. Eger îslahkirin tune be ceza jî bêmane dimîne. Hepsên hikûmetan hene lê sed sala 21 hîn jî heps nebûne cihên îslahkirinê. Ceza ji bo îslahkirinê ne, ji bo girtin û kontrolkirinê têne dayîn. Cezayê kuştinê lê gerek kuştin be cezayê kuştinê. Kieślowski di röportajekê de dibêje ew îdamê qebûl nake, nabe ku yek seba kuştina yekî were kuştin. Meseleyên însanan, meseleyên giran, meseleyên hebûn û nebûnê. Loma hate fîlmeka Kieślowski sêrkiriye, hate kitabeka Dostoyevskî xandiye. Aynî ye.